Kombûna gendeliyê hîşt tofên pelixî di heyecaneke berdewam de bimînin ta ku ji baskên yên ku hêzên nezanî û ezezî sepandibûn rizgar bibin. Û dema dadmendî û maf di saziyên dewletan de nebin, bangên şoreş û xwepêşandanê dibin destikeke bisûd ji bo danasîna bi zordarî û sertiya a ku wêranî xiste di hebûna welat de. Û dîrok li ser serdemên mirinê yên desthilatdaran wekî vekurokan wê binavkirin dibû baş çavbînekî. Û van pêngavan wekî talankirinên bêdad bûn ji bona lêdana hevrista nirxî û reftara jêrîn ji civakan re ên rastî pelixandinê hatibûn. Wisa ziyan giha heyîn û hatinên wê yên jîndar. Û van talankirinan dibûn asteng li pêş gihabûna civakan li zanînê û bi nebûna dadmendî û ewlehiyê hebûn rastî gefê tê û her wiha bangên zordariyê belav dibin û vexwendina wê û bidestxistina tofên barketî ji mafên xwe yên xuristî re a ku hebûn ji wan re parastibû û rêya ku bêdadî û nezanî li ser be, ti car nabe rêyekê ji evîn û zanînê re. Û talankirina Mexolî bandorekî xwezayî li şaristaniyên ku li Bexdayê û li dora wê hebûn kiribû. Bi encamê têkbirina Mexol ji gelek pirtûkên girîng re yên ku zanyarên wê serdemê berhem dabûn. Wateya vê yekê ku ceng timî li pêş netewan dibû kelem û astengekî ji bo pêşveçûna zanyarî. Û diyardeya zorengê diyardeyekî pêşîn e, ketibû yek rêzên lûtkeya lêpirsîn û bîraweriya mirov ji henas û hebûna wî bi a din re. Nexwest ku peywendiyek heye di navbera henas û a din wek peywendiyek nakok li ser zorengê ji bo gihandibûna qezenc û xêra ez ez. Û zanyar dibîne ku divê têkiliyeke bêhtir wek hev, hevseng û hevsanî hebe di navbera henas û kesên din de. Û felsefeyên ên ku ez dewsa kom pêş de birin û jiyana mirovî hiştibûn li ser zorengê cîgir bibe, Rê vekiribûn ji vekirina dergehên zordarî sertbûn û hêzê û zanyar gelek dixwazin bigihin şadiyê, şadîbûna takekes û a din bin siha komê û di çarçoveya lihevhatin û lihevkirinê û hewldana berva hevberîna zanyarî. Û amadebûna henas di komê de û berva jî ji berhema zanîna mirov û dîtina wî ya hevseng e li kêlek hebûn û cîhanê. Zanyar bi vebûnê ve niyazbûyî ne ji bo zanîna rêyên rizgariyê ji hebûnê re û girtîbûn reştariyek e kesên nezan û zorkar wêna bi kar tînin ji astengkirina rola gelan di pêşveçûn û balabûna wê ber ve baştirînê û diyardeya zorengê diyardeyeke divê erêniya wê ji neyîniya wê bê zelalkirin û dehfandina berva erîniyê ji bo jêbirina neyîniyê li ser rêbîra zorengê ji bo baştirîn û balabûnê timî. Û zanyar bi xwe bawer e û ji bo zanabûnê dixebite. Bê ku bi bar an bi astengî û bêcaniyê hest bibe. Ji ber ku çi takekesekî zanyar xwe pêş de dibe bi rêya bandorkirinê bi a din ve, bandorkirineke xizmeta bîrawerî û balabûna wî dike bi piştbêbestbûna wî li ser henasê xwe. Rêvebirina zanyaran ji henasên xwe re li ser peywendiya erênî bi xelkê re cîgir bûye. Danûstandina cîgirbûyî li ser têgeha tevgerê û li peyketina bi dû hemî rewşên hestî li cem cemaweran û zanîna kiryarê gewdehî û rewanî û herwiha têkiliya. Guzûrîbûyî di navbera zanyaran de pêk tê û zanîna rastîn di çarçoveya rewşa civakî û rewişta rewiştî jî ji civakan re ye bi nêzikbûna xwe bi a din re û civandina heldêra civakî di nav wana de. Û di hevaltiyê de balatir derbirîn dibînin li ser hebûna xelkê binsiha hebûnê. Hebûneke rastîn pêdiviyên bingehîn ji mirov re têr dike, ji ber vê ew ji rizgarîbûnê ji desthilata goşegîrbûyî dihawirin ezeziyê û qezenca teng yê bi hezan va girêdayî ye, xwestekeke jîndarî ye û vekolîn Vekolîna li ser hevaltiya cîgirbûyî a bi rengekî zindî bi pêdiviyên hiş û dil ve ji raman başî û rewiştî girêdayî ye. Û gotin bi ramana dadmend, wateya wê ew ramana a ku bi pêdivî û xwestekên gelan re dimeşe. Pêwîstiya xwe bi ewlehî, xweşî û zanabûnê û xwestina wê ji aştiya cîhanî û qezinca cîhanî re ye. Hebûn îro ji zanyaran re ye. Yên binsiha ramanekî berfireh, ferebûyî, resen û vekişiyayî geştibin. Reseniya xwe ji endîza nêdar û şaristanî ji gelan werdigire, ne teng û destayî ye.